Bîn. Belê temaşevan hêja yek deng û yek rêza Kurdan dibe derdê serekiyê Kurdan ku heta vê gavê negihiştina armancên xwe yên nîştîmanî û netewî nebûna yek rêziya Kurdan be. Yek rêziya hêz û aliyên Kurdan be, yek rêziya aqilmendên Kurdan be ew serkêşiya tevgera Kurdan kirî bi sedan salên derbasbûyî heta vê gavê hêdî weke metelê lê hatiye. Bi her hal em ê behsê seredana meydaniya Serok Barzanî bikin. Bo devera Behdînan ku duwem îzgeha seredanayê bo devera Amêdiyê bûye. Devera Amêdiyê xwedî taybetmendiyeke cuda ye ji deverên din ji ber rewşayê di gelek aliyan de. Di heman dem de dema ku Serok Barzanî ji bi awayekî meydanî seredana deverekê dike û digel teq û çînên cuda dicive û guhdariya xasekê nê dike, bêguman ji hemû seredanên din yên berpirsên herêmê cudatir e ji aliyê manewî û heta ji aliyê kirdarî û raspardina aliyên peywendîdar ku fiilen ew xasekên ku heye bêne bicîkirin. Hêja Berevan Hemdî berpirsê liqa 18 ya Partiya Demokrata Kurdistanê li Amêdiyê û li Amêdiyê bi xwe digel me daye. Kak Berevan dema te baş be. Tu dizanî êdî li Amêdiyê rewş çawa ye? Beriya du rojan seredana Serok Berzanî li wir bi awayekî meydanî me bername kiribû. Xwesta xelkê Amêdiyê yekê ji xwestên wan yên serekî, daxwazên wan yên serekî ew e ku Amêdiyê sinûrê Amêdiyê li wê rewşa sepandî bihête paqijkirin, bihête dûrgirtin, avadanî vegere, ewlehî vegere, êminî vegere. Ez bawer im di çarçovê gotara xwe de Serok Barzanî behsa vê yekê jî kiriye. Kewata gelo di vî çarçovî de biryarên kunkirî îtîhad nedan ku rewşa Amêdiyê êdî wekî niha nebe baştir be? Zor spas nîveroya hewa û bînerê te jî baş. Dihî serdaneke gelek giring bû. Mêhvanekê gelekê giring mêhvanê Amêdiyê bû ku yek pêşmergeh Kurdistanê cenabê Serok Barzanî bû. Bû çimkî ev menteqe menteqa pêşmerge ye, menteqa şehîda ye, menteqa qurbaniyê ye, menteqa lana xebatê bûye. Malê di vê menteqê, vê deverê xizmeteka zor a kirî û xizmeteka pêşmergeyê gelek a kirî gundnişînê di vê menteqê. Ji ber hindê cenabê Serokî xwe di nav wê xelkî de dît, ew xelkê ku 73 77 saliya temenê xwe de xelkekê zû li vê navçeyê dîtî, yê niyasî, li xebata li gel kirî û li vê menteqê jî yê jiyayî nêzîk ve hay şoreşê û haydariya şoreşê û haydariya Partî Demokratî Kurdistan û şoreşê di Kurdistanê û xebatkerê di vê menteqê bûye. Ewa dihî hatiye encamdan, cenabê wî kêmtir ew axift behsê Kurdistanê û Iraqê û navçeyê kir, pitir guhdariya xelkê kir, pitir guhdariya pêşniyarê di xelkê kirin, pitir guhdariya rewşa menteqê kir di barê emnî de, di barê xizmetguzarî de, di barê kiştûkalî de, di barê geştûguzarî de, di barê xwendinê de, di barê dadgehê de û ew kêşêt ku xelkê li vî sinûrî heyîn çimkî ew zanîtin di qurbaniyeka çend da mezin di sistemê deselatê çûyê berî notoêkê li vê menteqeyê hebî her serdemê Osmaniya heta raperîna notoêkê û ew wez'ê rewşa nalebarê em yê ku li vê menteqê hey hemî bûyne egerê hindê berdewam ev menteqeya hatiye tepasarkirin. Ewa hatiye kirin netîcê di kabînê çûyê di hikûmeta Herêma Kurdistanê de pişkek ji xizmetguzariya bo nah bo nahiyet devera Amêdiyê û qezaya Amêdiyê bo beşek ji gundê qezaya Amêdiyê hatiye dabînkirin belam pişka şêra wa gundaş ber vî rewşê emnî nûke neşêm çine gundê dixwe. Sebeb jî em zanîn ew çekdarê di ku li wêrê heyn ew milmilana eskeriye ewa ku li wêrê hey egerê rêgiriyê ye bo wî xelkê. Ji ber hindê zor bi hûyrî cenabê Barzanî ser va nuqta rawestiya guhdariya xelkê kir û ya pêwîst bû pêngavê di emelî beşek ji wa sekterê perwerde, sekterê telîmê alî, sekterê dadgehê amadeya xwe nîşan da ku bi hemû şiyanek dê piştevan bît û dê hête çareserkirin. Bo babetê genca, bo babetê koça genca, bo babetê derfetê karî bo genca ku gencê di vê re aşiqê dibûna pêşmergeyê ne û hezken bibine pêşmerge, derfetê siyê jî hate guftûgokirin ku dê em çawa şên zivrî ne gundê dixwe, îstîfadê ji wê pît û bereket û wê nimeta ku Xwedê daye vê menteqê çi wekû jeopolîtîk, çi wekû sirûşt îstîfade jê bêhte kirin. Ev e jî bê rewşeke ameniyê nabîtin. Zor bi wazihî têkis ji nayê evê di beşdar bû û layê cenabê Serok Barzanî jî amaje pindê dan xebata sedsaliya çûyî, xebata 77 saliya Partî Demokratî Kurdistan bû hindê biye. Ku em azad bîn, gundêt me wextêt azad bin bin sîbera hikûmeta Herêma Kurdistanê awedanî bo va bajêr re bo va gunda bêhte kirin. Ne evro em ezil bîn û dîr bîn her wekû çawa nûke menteqa Doskiya ye, menteqa Nêrweyiya ye, menteqa Rêkaniya ye û beşek ji gundêt dî li menteqa Berêgarê ye, li menteqa Nihêla ye, li menteqa Berwariya ye, li menteqa Çemankê ye ku heta nûke neşên bi azadane biçine va gundêt xwe. Serederî li gel va pêşniyara hatiye kirin. Amadekarî dê li gel layenê peywendar hête kirin. Dê kar ser hindê hête kirin ku dê em çawa şên îstîfada ji axa xwe kein, projeyê giring, projeyê stratejî, binyat tehtî bo kuştokalê, bo geşt û guzarê, bo îstîfadekirin ji axa xwe, bi rêvebirina axa xwe, desthilatê xwe li vê menteqê kein bo xizmeta xelkê xwe. Belê kak Berevan, ji xwe ez tu her du xelkê wê deverê ne, em girîngiya wê deverê zanîn, dema ku em behs dikin heqîqeteke haşa hilnegirtiye. Tu zanî bes sinûrê qeza Amêdgê nêzî 200 gund hatina valakirin. Gund heye sîh sal e, 40 sal e, terhîla hefteyan, terhîla heşteyan û terhîla notoyekan, notoduyan, taybetî jî notoçaran hindê gund li pişta Amêdgê hatibûn avakirin ew jî hatine berdan. Yanî 200 gund nekême di çarçovê qezayekê de. Niha rewş wesa tund bûye, rewşa emnî şerê pkk û Tirkiye operasyonên Tirkiyê geşkê hedekê ku metirsî ser wan gundan heye, ew çend gundê li ser cadê jî ava ne ew jî gundên xwe berdin. Tu zanî rojên derbasbûyî qombele ser banê xelkî dikeftin ber derê xelkî dikeftin ke hata rewş geşkê hedekê ku fiilen xelk tehemula vê rewşê naket. Gelo Serok Barzanî çi got ku yanî ev rewş êdî bête çareserkirin her çawa bît, her çawa bît. Ev rewşa ku cenabê te behs kirî zor bi wezihî amade bûye di vê kombûnê. Ber çav ronî cane Serok Barzanî. Cenabê Serokî ewî bi xwe jî zanyarî hebûn û ji ber hindê ev xwe hate di nav vî xelkî de. Ev xwe hate di nuqtayekê de ku ew nuqta îhtîmala xelkê digot dê çawa hêt. Cenabê Serokî bi xwe pêşmerge ye gotiye ez xwe dê çime di nav xelkê de, ez xwe dê çime di nav xelkê qezaya Amêdiyê de. Ez xwe dê guhdariya wa kem û mumkîn nîne em hosta qebûl bikin. Cenabê Serok Barzanî qet gel hindê nîne careka dî Kurd destê Kurd xîna wî bêhter riştin. Gel gel hindê nîne careka dî nakokî û milmilanê li navçê di me hebûn. Piştî prosa raperînê, prosa azadiya Iraqê em gel hindê ne Ku aramî bikevîte menteqê me û hikûmeta me xizmetguzariya bînte vê menteqa. Belam ev rewşê ku nûke hatiye encamdan vê menteqê em destewestan nawestîn ev e axiftina cenabê wî biye. Em dê pêngava havêjîn, dê pêngavê giring havêjîn bo întîaşa jiyanê li vê menteqê bo wey rewşeke aram bo hem gencêd xwe û hem bo gundnişînêd xwe û hem bo deverê jî dirist ketin. Ku ew dê dest pê ketin mewzû'ê rêka ye û mewzû'ê proja ye û mewzû'ê dabînkirina emniyetê ye. Çimkî ev pêngave, pêngave tiviya bi dîraset bêhte havêtin. Ji ber rewşa emnî. Çimkî em xitûretê bi xelkê xwe nakin. Nûke geleka bi sonahiyet û zextê li xelkê xwe bike û dergehî veke ku xelkê min biçîte hindek menteqa. Belam em tiviya bi dîraset û bername û plan vî şolî bikin. Ev plane jî cenabê Barzanî gotî me planeka dirêjxayena hey. Pîçek bêhna xwe dê fireh ken. Me ev pêngaveyê teyn dê hêne havêtin. Belam eweliyet bo çi dê bîtin? Eweliyet bo emniyeta xelkê me, bo aramiya xelkê me, piştî hingî vegeriyana xelkê me û dabînkirina xizmetguzariya bo xelkê me û teşcîhkirina xelkê me, dîv taybetmendiya vê menteqê kal çi tiştekî pît û bereket û berewbûm heye, dê bi hemî şiyanek Hikûmeta Herêma Kurdistanê piştevaniya wa ketin. Çimkî em zanîn beşek ji wan navça wekû te jî amaje pê kir, Yê ta dîne mûmrêjkirin, beşek ji wan navça niqatên eskeriyê tê de heyn egerê hey ku xelkê me tûşî zehmetê bît, tûşî eziyetê bîtin. Eweliyet têviya em va navça yek temîna emniyeta wa bo bikeyn, piştî hingî kar ser projê û vegerandina vî xelkê bikeyn û derfeta karê ku e xwe risik e bi xwe xwe bişên bi rê ve biben vê menteqê. Bo vê merhelê eva me guhdarî kirî û eva cenabê wî biryar dayî û itmînan daye xelkê xwe. Gotî em dê planeka stratîciya dirêjxayan vê kêşê vî babetî di vê menteqê hel keyn û qabilî qibûlê nîne ku berdewamî tepeserî hebîtin û xelkê me awareyî bajêrê mezin bîtin û menteqa xwe pê bêlî. Çimkî hîç herêmek, hîç miletek, hîç neteweyek neşêd xwe biparêzîtin bes bajêr e. Eger gundêd me û çiyayêd me piştevanê me nebin. Kêşa me jî, qeziya me jî wekû qeziyeka ke qewmî dê me tirsiye. Ve zor zor bi wazihî behs kir. Zor zor bi wazihî behsê şoreşê di me kir. Zor zor bi wazihî behsê qurbaniya vê menteqê kir ku gundnişîn çend piştevanê şoreş bûn heta ev ezmûne hatî. Zor bi wazihî behsê her du cîlê berî raperînê û piştî raperînê kir û evê piştî raperînê li dayik bî û îhtîmale gelek tişt nedîtîne. Bo çêkirina wî keltûrî ku hestê berzê neteweyî di nav xelkê me de bimînîtin ewil nuqte Mewzû'ê gundêt me ye, mewzû'ê çiyayê me ye, mewzû'ê navçê şoreşêt me ye, mewzû'ê sinorêt me ye, tîvî eve bêhne çareserkirin û dê pêngavêt baş jî hebin bo vê çendê. Belê kak Berevan, tu zanî yekê ji taybetmendiyên din yên wê deverê, devereke bedew e, devereke geşt û guzarî ye. Gelek rûbarên avê hene, bi sedan kanî hene, gelî hene, çiyayên bedew hene. Yanî heger ew devere devereke avedan be bi dîtina te. Niha li ser astê Iraqê heta Rojhelat jî Ciwantirîn dever nebû gelo? Niha yanî xelkê wê dewlemendtirîn û xweşguzarantirîn xelk nebûn? Bes bû me'lûmatê tewa bînera. Di xîlalî salekê de milyonek geştyar bes serdana sinorê qeza Amêdiyê diketin ke wehîd qezaya li ser astê hemî Kurdistanê û ser astê hemî Iraqê hinde geştyar rûy tê bikin. Çimkî hemî nahiya sinorê qeza Amêdiyê Pitirş çendîn havîngeha, pitirş çendîn dîmenê serinçrakêşê çiya û dol û kanî û sîlawk û sîlavayê teyn. Ev menteqe menteqeyeka zora pît û bereket e, zora serinçrakêş e, zora bi dar û bar e, zor oksijîneka paqija li vê menteqê hey û cewê wê jî cewekê zorê hîn e. Çendîn dever nûke li devera menteqa Amêdiyê wekû havîngeh û wekû nahiye. Li vê rewşa germê ev wekû nûke li Herêma Kurdistanê û li Iraqê heye. Heta nûke pila germê negihiştiye 34 û 35ê. Daîmen kêmtir bûye ku ev bi xwe balkêşiyeka mezin dikêşîtin ku hem xelkê danîştwayê Iraqê hem geştyar ser astê dewrûberê Iraqê ser astê Xelîcî ser astê dinyayê rû bikene vê menteqê. Ji ber hindê eger aramiyeka Pênc salî yan deh salî li vê menteqê hebîtin, ev menteqe dê jêtin bîte naz û ni'metek bo hermî Herêma Kurdistanê, bo hikûmeta Herêma Kurdistanê, bo xelkê parêzgeha Dihokê, bo xelkê parêzgehê dij yê di Kurdistanê. Belê 100% we ye. Tenha geşt û guzar eger wekû sekterek bayexeka tewaw pê bêhte dan, sermayedarê di me bêhên başî, triflîkê di baş, muntecaê di mezinê siyasî, siyahî, Otelêt otelêt mezin çêbikin, ekvaparkêt mezin çêbikin, ava wê, sirûştê wê, tebîetê wê dê zortirîn geştyara ser astê dinyayê rakêşîte vê menteqê û dê xêr û bereketeka geleka mezin gehîşte vê menteqê. Û dê xelkê vê menteqê jî cihêlêt wê, derçûyêt wê, gencêt wê, pêkhatêt wê, pîr û pekewtêt wê hemî dê şin îstîfadê ji vê Prosa kertê taybet û kertê guştûgalî û geştê geştûguzarî ke ew navça me çunke ew navçeye Belê kak Berevan li dawiyê seredana te meydaniya parêzgarê Duhokê hebû we bû avaşîn kir geliyê Balinda êdî tu zanî jî ke ew menteqe çendîn rûbar tê de hene yanî projê Kornîşê tê gotin ku dê li wêrê jî weke Zaxo bête çêkirin heke avaşîn heta xarê Kornîş tê de bête çêkirin zê biçîk û zê mezin û ava şir hene tu zanî êdî Dê çand bedaw bî. Kewata bawekê konkretî gelo fiilen ev projeyên wisa hene? Ev heftiya çûyî Serokê Hikûmetê serdana parêzgeha Dihokê kir. Kombûnek gel parêzgeh û gel dezgehêt îdarî û hizbî wekû berpirsêt liqa li Encûmenê Parêzgeha Dihokê hate girêdan. Helwêrê biryar ser komeka proje hate dan. Beşek ji wa proja taybet bûm qezaya Amêdiyê. Mewzû'ê Kornîş ye, mewzû'î tewamkirina misteşfa ê Tît ye û mîlakê misteşfa ê Tîtê dê bîtin, mewzû'ê ew rêka ku dê li dewrûbera Kelha Amêdiyê dê bîtin, mewzû'ê rêkê beşek ji gundal vê deverê dê bîtin, mewzû'ê otêla Beriyel Sersinkê dê bîtin, mewzû'ê triflîka çiyayê Gare dê bîtin û çendîn projê dî. Guftûgo û mebdeîyen biryar hatine dan û ew proje dê hêne berzkirin nayê parêzgarî ve û dê hêne barê cêbecêkirina li vê navçê. Ev bi xwe li zimnî plana Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Berêberatiyê ser astê qeza Amêdiyê û parêzgarê Dihokê û çarçêwêt wezareta da hebûn. Belam dê çine di barê cêbecêkirinê de çimkî evê menteqê pîte Îhtîmameka xêra ye ji ber ev zexta zora nûke geştyara hatiye vê menteqê û ji ber hindê jî xelkekî divêtin baldûnê ser vî rewşê emniyê natebîî çêbiketin ku zextê li ser xelkê me biketin vê menteqê pêlîtin. Qeza Amêdiyê pêk têtin ji 28 sedê rûberê parêzgeha Duhokê. Belam nûke danîştiwanê wê diketîne bin 10 sedê de. Sebeb ev rewşe ye. Hikûmet dê hemî bizava ketin, dê hemî pêngava ha vêtin ya mumkîn bîtin harîkariya xelkê vê deverê dê proje în te vê menteqê û parêzgarê Duhokê jî êk ji wa mewzûê Kornîşa Rîbarê Riyê e ku dê kevîte Sîriyê nêzîkî geliyê Balinda dîzaynekê canê bo hatiye danan û dê çîte di karî de û dê şol ser hête kirin. Her wiha yarîgeha Şêladizê ye tapa pêk û nadiya weşiya ev sale encamê zor zor baş bi dest ve bînîtin ew yarîgeha wa hey yarîgeheka neh laîbiye dîv standarêt Lijna Olîmpiya Kurdistanê pêwîstî pindê berfireh bihête kirin. Cenabê Serokê Hikûmetê texsîs û biryar da Şêladizê û gencê Şêladizê û devera Amêdiyê jî şayistê hindê ne ku em yarîgeheka mezin bi wa jî çêkeyn. Qaeyeka konferans û boneya ku ew jî hatiye pêşniyarkirin û pêşkeşkirin bo Serokê Hikûmetê. Ez ê miteekidim dê biryar li ser wê jî hête dan. Çimkî ev qezaya ya pêtiviye ev cûre proje lê bêhne cêbecêkirin da ku çalakiyê mezin lê bêhne encam dan bi rêka wa çalakiyê mezin da berhemekê baştirê projeyê taybet û kertê taybet bêhte di vê menteqê de. Birêz Biravan Hemdî berpirsê liqa Amêdiya Partiya Demokrata Kurdistanê ku bi liqa 18 berniyase û li Amêdiyê gel me bû. Spas kak Biravan.